navî. Çapemeniya jî karî bû deng rengê jinê her alî belav bike. Kar û xebatê ku hatî veşandin bêguman bi coşekî mezin û xedîdeketinekî mezin hatiye kirin. Şehîd Zîlan bi bîr tînin di kesayeta Şehîd Zîlan de hemû şehîdên tevgera azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan didawînin. Di heman demê de yekemîn salvegera Jin TV li hemû jinên azadîxwaz, hemû jinên ketkar pîroz dikin bi hêviya pêşerojeke birûnahîş bûna.